Marşa Zerdiştiyan navenda Zerdiştiyên Kurdistanê yekem çalakiya xwe li Duhokê li dar xist. بەڵێ پێشتریش ئێمە پێش ئەوەی کە بین ئامادەکاری کرابوو بۆ ئەوە و چونکە ئێمە زیاتر لە 8 مانگە زەردەشتیەت وا لە کوردستان خەریکی جموجۆڵە و خۆی کۆ دەکاتەوە و لێرە خەڵکێکی زۆر پەیوەندی کردبوو و جارێکی تر ئەوانەمان بینیەوە. Pîr posta ayînî herî bilind e li ba zerdeştiyên Kurdistanê. Pîr Luqman Şîrovekir çend devera behdînan di dîroka xwe de girêdayî zerdeştiyê bû. Ew giya û darobarên di nava zerdeştiyê de da ku pîrozim meselen merex, hevrest û giyaya huma ku pîroztirîn giya cem zerdeştiyan li Duhokê mane piraniya deverên diyên Kurdistanê çawa mirov hatine genocide kirin, çawa keltûr hatiye genocide kirin, ew ji wisa hatine genocide kirin. Taybetmendê dwarê ol û kêmpêk hateyan de pêşwaziyekê germ ji hizra zerdiştî li behdînan di de diyar kirin. مادیت الوان سالن بوری چند تبشیریا مسیحیت جی هبول و بادینا جی هر وسا بوچی بو دینه کی کردی کون نابت بوچی بو رسنایتی نابت بدیتنا من درگه هی لو ما نجی زرادشتی و جاره قدی هل ده تول کردستانه و اول نشان خمخوریا ملت کرد بو یعنی پیگیری و زنگین کرنا کلتور خو و ناساندنا کلتور خو جن لای زردشتکان پایشی گەورە و گرنگی هەیە. Li gor zanyariyên Rûdawê jmareka rewşenbîrên Duhokê berheviyên encûmeneke zerdeştiyan girêdayî navenda zerdeştiyên Kurdistanê dikin. Navenda zerdeştiyên Kurdistanê yekem gava xwe bo danasîna ol û felsefeya zerdeştî li devera behdînan avêt. Karvedanên vê gavê jî di rojê bê de di nav xilkê de dê diyar bibin. Pêşawa Behlewî, Rûdaw, Duhok.